Heyanî di dinyayê de gawir mafê wî jiyankirinê heye û te'de ser wî nayê kirin. Ma eqas gel hatiye koçberkirin, eqas gel li herêma Şehbayê di bin kolan de di va rewşa zor û zehmet de jiyan dike. Kanî mafê mirovan eger ku li cîhanê heye çima çavê xwe dimrînin? Gerekî çavê xwe wer bikin. Her kes bala xwe bidin îro li vi derê li hember gelê berxwedêr çi tê meşandin. Li her ber berxwedaniya ku tê kirin çima bêdengî tê kirin. Gelê bi rûmet. Îro komploya navnetewî berdewam e. Komploya navnetewî ji girtina Rêber Apo re dest pê kir û girtina parlamenterê me yê li Bakurê Kurdistanê û girtina ragihandinên me hemî kesên siyasetmedar li Bakurê Kurdistanê ev komplo hîn berdewam e li ser wan. Û îro jî em hîro li bajarê Kobaniyê dibînin her roj bi topan, bi balafirên keşfê êriş li ser bajarê Kobaniyê jî dikin. Dixwazin carekî din vê gelê jî qir bikin. Wê vê gela gelê Kobaniyê yê ku bi berxwedaniya jinê va bajar hate rizgarkirin û li bi ser ket li hember hêza herî teror di dinyayê de ku tehdîd dida ser dinyayê giştikî li bi îrada jinê û bi berxwedana jinê bi ser ket. Wê carekî din Kobanî nekeve wê ti kes nikanibe te'de ser Kobaniyê bike û berxwedana me û mandina me û tekoşîna me li vê derên Kobaniyê wê. 100% bibe misogeriya vegera Efrînê jî. Ji Kela Berxwedanê, ji bajarê Arînan, ji bajarê Azadiya Jin ku lê hatiye demezrandin, em ji vir heyanî Şehbayê li kampan û heyanî Helebê û Şêx Meqsûd û li her deverekê ku Kurdên Efrînê lê jiyan dikin, em silav û hezkirin û rûmeta xwe ji re rê dikin. Û ez ê dawiyê de bêjim, Efrîn rûmeta me ye, em ê xwedî li rûmeta xwe derkevin û bijî berxwedana Efrînê wê çiyayê Hawarê û Nêwrûnê û ava Meydankê û çemê Nemrûkê li benda Dîlan û dahula Efrînê ya azadiyê bê, wê carekî din dahula azadiyê li Efrînê bikeve, wê gelê Efrînê vegere Efrînê. Bijî berxwedana gelê Efrînê. Em ê herin, em ê vegerin, em ê herin Efrînê, em ê vegerin Efrînê. Weyla xişke, weyla biran, ci dest axa û ci dest guran. Em gihîştin herêma Şehba, dûr ketine ji cih û walan. Em ke Efrînê vegerin, vegerin, vegerin. Bi ruh, bi dem, nefîkî ya Efrîn. Navê min Adile Cirad e. Yanî 4 sal ji ser şerê Efrînê re derbas dibe. Yanî dijmin dike ku mesela mentiqê Efrînê ser xwe de bibe. Ti carî em dev ji Efrînê ber nadin. Yanî coğrafî wê tiştî wê kî kî were diguhere ku ji xwe re bibe. Em dev jê ber nadin. Efrîn Efrîna me ye. Yanî ew projeyê ku îro li Efrînê dike, karê ku li Efrînê dike, va tişta em şermezar dikin, nelet dikin û em dev ji Efrînê bera nadin. Ew hicûmê ku tînê ser Kobanî dixwaze ku wê jî bîne Efrînê dagir bike. Em dev ji Efrînê bera nadin. Ew fikirê ku em dev ji Efrînê berdin 4 sal ne hevalê me di kampan de ne, dev ji zarokê xwe bera nadin. Hêvî ne ku Efrîn vegere. Em banin dewletê navnetewî dikin bira çavekî li miletê Şehba binêre, ê koçberê hundirî Şehba binêre, dev ji welatê xwe bera nadin, ji axa xwe bera nadin. Efrîn dagir kir û ê ku ne miletê Efrînê hanî kire hundir bajarê Efrînê yanî ka hiqûqê însan, ka mafê mirovan ku dibe em em hiqûqê însanan dibine. Yanî Tirkî hicûmê li ser Efrînê dike. Yanî ji her hawî de dest daye ser ez zeytûnan ji zeytê ji ji namûsê ji her tiştî dest daye ser ez. Yanî îsanlixî li hundirê Efrîn de nehiştiye. Em dev ji vê axê berra nadin, em dev ji Efrînê bernadin û projeyê ku îro davê ser Kobanê, şerê ku divê ser Kobanê, qewetê silehê ku davê hundirê Kobanê dixwaze Kobanê jî bitirsîne, dagir bike. Em dev ji Kobanê berra nadin. Em weke tijêrbe Efrînê li me re derbas bibe, em dev ji Kobanê bernadin. Em jî îro li gel tope hev bûne em pişt Efrînê ne. Em bana mafê mirova dikin, xwedî bira li Efrînê derkevin, bira werin nêv da binêrin. Ka çi coğrafyê li hundirî ku Efrînê dike. Û em dev ji Efrînê bernadin û em jî li ser fikr û felsefa Rêber Apo û fikr û felsefa Rêber Apo fikreke demokratî ye û hemû gel di hundirî xwe de hemêz kiriye. Em dev ji vê sozê bernadin û em jî li pê gelê Efrînê ne, gelê Efrînê nê bi tenê ye.